Duhî demjimêr êk û nîvê nîvro bû dema ew pênc genc di vê rêkê re çûyîn bo pişta Metîna bûn êçîriyê. Wekû kes û karên wan dibêjin, li pişta çiyayê henê li pişt min diyar li wêrê gencek ji wan ji layê pkk ve hate şehîdkirin û sên dî jî hatine desteserkirin. Ew genc bo merema nêçîriyê çûbûne pişta gundê Sigêrê li quntara çiyayê Metîna. Wekû kes û karên wan dibêjin, Lîv da û ji layê pkk ve rêgirî lê hate kirin û teqe di navbera wan de çêbû êk ji wan genca hate kuştin. Nêzîkî mexreb telefon bi cemaetê hatin sîsya cehêlekê di me çûne çiyayê. Far çiyayê wan mintiqa wan e 4 saetê çiye mesela çûne şûlê xwe dikin ê mintiqê mesela ka çi çûle ye. Çûne PKK bû seka bû danay ê gazî kiriye. Ew jî gotî ma çi eleqa me me te çi me gotî wallahi muhim yek gazî kê muhim ramyo lê kirî êkî şoyê şehîd kirî. Em dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin û hemî layek jî dikin û serkirê serkirdê PKK jî dikin ku ev heqê wî berze nebît. Eger berze bibîtin ev ê dibîte nexweşiya orîşeke mezin bo egerê PKK di meteqa Gorey û Nihêl û Simneyê de ku ev e navdilê meteqa me ye û ev e cihê me ye li pêştovên me dê giran bin. Jora Çapemenî û Ragihandina HPK'ê jî daxuyaniyekê de ji bo ANRT daye diyarkirin ku ta niha çi tiştê fermî nîne lê ew bi şaşî ji layê hevala ve hatiye kuştin. Sê ji wan genca ji layê PKK'ê ve hatibûna desteserkirin û êk ji wan ji destê wan xilas bûbû. Ew gence jî wiha behsî wê rûdanê dike. Me pkk nedîtin, beqenê yê me re dikene xar û hatin. Piştî em hatin heval me hatin bûsek li ber me danabû û bi tundî bi tundî hêrişî ser hevalê min kir û bi çekî êriş lê kir û hevalekê me li wê rê şehîd kir. Berpirsê Peywendî û Ragihandina Polîsên Duhokê jî derbareyê ewê rûdanê wiha dibêje. Dihê êvarî polîsên qeza Amêdiyê hatine agehdarkirin ku pênc gencên senterê qeza Amêdiyê seredana gundê Sigêrê kiriye. Bi meremanê çîrê belê ji layê çekdarên PKK'ê ve teqe lê hatiye kirin û kesekî giyanê xwe ji dest daye û sê kesên din jî bi dîl ketibûne anku wan ixsîr kiribûn. Piştî hingê piştî demekî berdayne û vekolîn di vê bûyerê de berdewam e da ku bizanîn egerên vê rêdanê çi ne. Ew gencê hatiye kuştin bi navê Berûj Remezan bû ku ji dayîbûye sala 1987 ê bûye û babê wî jî li hewa Enfala li devera Berê Garê hatiye bêser û şînkirin. Kesûkarên wî jî dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê bi cidî dîvçûna vî babetî biket û xwîna wî bi heder neçît. Nîhat Ûremariyê NRT, Qeza Amêdiyê.